شاندك رêxistina Kewregoskê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya seredana malbata şehîd Nesredîn Birhik endamê polîtbîroya PDK Sê kir. Bi boneya salvegera nihan ya terorkirina şehîdê gotina rastiyê Nesredîn Birhik bavê Ala 22 mehê şandeke rêxistina ji Kewregoskê an rêxistina Kewregoskê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya seredana malbata wî li kampa Kewregoskê kir. Di wê seredanê de şanda PDK Sê behsa kesayetiya şehîd Nesredîn Birhik bavê Ala di tevgera Kurdî û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de û rola wî di nav cemawer de hate kirin. Şanda Kewregoskê ya PDK Sê wêneyek bi navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji bo malbata şehîd bavê Ala pêşkêş kir û ji alî xwe ve Celal Birhik birayê şehîd Nesredîn Birhik jî spasiya şanda PDK Sê li ser seredana wan kir û soz da ku ew wekû malbata şehîd li ser bîr û baweriyê ku bavê Ala li ser hatî şehîd kirin bimînin.